Temaşevanên hêja wekî îro her kes pêre mijûl bû, îro civînek di navbera Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û ENKS'ê bi amadebûna Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî hat lidarxistin. Li gor ku hate ragihandin Bîner Neja ev civîn bi awayekî erênî derbas bûye. Hevseroka PYD'ê Perwîn Yûsif ji Ronahî TV re got ew civîn bi rengekî erênî derbas bûye, hindek kelem û nakokî û herwekî dilmayiyan mayîna di navbera wan de ji ortê hate rakirin. Herwekî ev civîna han Bîner Neja li ser daxwaza ENKS'ê hatibû lidarxistin, wê daxwaz kiribû ku li gel PYD'ê hevdîtinê pêk bîne û PYD'ê jî bi erêkirina Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurd ango PYNK'ê ev daxwaz qebûl kir û îro bi amadebûna Mazlûm Ebdî her du alî li hev û din civiyan. Bi gotineke din çi biryar ango çi nîqaş di evê civînê de hatibin kirin, dê piştre bi erêkirina partiyên din ango partiyên din ên Kurd ev yek were erêkirin. Bi gotineke din, eger ku ew partiyên din van hevdîtinan yan jî van nîqaşan erê nekin wê tu gav bi ser nekeve. Li hêleke din Bîner Neja wer dihate xuyakirin ku dê konferansa partiyên Kurd ji bo Yekîtiya Neteweyî ya li Rojavayî Kurdistanê berî Newrozê bihata lidarxistin. Lê agahî hatin ku dê ev konferans Piştî cejna Newrozê were lidarxistin û dê hemû aliyên Kurd, partiyên Kurd beşdarî ew ê konferansê bibin. Di heman wextê de me agahî bi dest xistin ku encamên evê civînê an jî nîqaşên ku di wê derê de hatine kirin û tiştên ku li ser wê li hevdû kirine dê di konferansê de were ragihandin û bi erêkirina hemû alî û partiyên Kurd dê di wir de di konferansê de ango werin erêkirin. Îro li bajarê Hesekê civînek di navbera PYD û ENKS'ê bi amadebûna Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî hat lidarxistin. Ew civîn bi awayekî erênî derbas bûbû û hevtêgihiştin di warê gelek xalan de çêbû. Civîn li ser daxwaza ENKS'ê û erêkirina partiyên PYNK'ê pêk hat û PYD jî qebûl kir. Lê belê ev nêrîna hevbeş ne tenê bi PYD'ê de ava dibe, çimkî gelek partiyên din jî hene. Li gor agahiyên me bi dest xistin dên encamên civînê bi partiyên din re jî werin bi parvekirin da ku ew jî helwesta xwe nîşan bidin. Hevseroka PYD'ê Perwîn Yûsif ji Ronahî TV re got ku pirsgirêk û dilmayîna di navbera wan ango ENKS'ê û PYD'ê de hatin rakirin. Perwîn Yûsif eşkere kir ku dê encamên dawiyê di konferanseke giştî de û bi beşdariya hemû partiyên Kurd were ragihandin. Hevseroka PYD'ê ragihand ku wan hêvî dikir konferansa giştî berî cejna Newrozê were lidarxistin, lê belê ji ber pêdiviya dewamkirina civînan dê piştî Newrozê were birêvebirin. Berî du rojan partiyên Kurd ên Rojava civîneke berfireh li dar xistibûn û tê de ragihand ku ew li ser lidarxistina konferansê bi beşdariya hemû partiyên Kurd li Rojava dixebitin. Wan eşkere kir ku di civîna xwe behsa nêrîna Kurdî ya hevbeş bo pêvajoya siyasî ya Sûriyê û girîngiya tevlîbûna Kurdan nîqaş kirine. Di serî de em dixwazim bêjim ku demeke dirêj e ji bo diyaloga Kurdî nîqaş tê kirin û gelek amadekarî û civîn û hevdîtin hatine çêkirin. Bi taybet partiyên PNK'ê demeke dirêj e bi taybet piştî rûxandina rejîma Esed li ser îqtîdara Şamê. Ê me me destpêkê de dît girîngiyê ku em wek gelê Kurd jî bi hev re hevdîtina xwe çê bikin. Em bêjin mesîr û çarenûsa gelê Kurd bi warê nîqaşkirin. Ji bo Sûriya pêşerojê nêrîna Kurd çi ye? Ji bo wê ev hemû nîqaşê ye xalê he xalê ku ne tenê girêdayî PYD yan jî ENKS yan jî PNK ye. Ev girêdayî hemû hêzên Kurdî ne, hemû kesayetên Kurdî ne, şexsiyatên em bêjin musteqil in. Ji bo wê komîteyê amadekar hatine çêkirin bi tensîqa em bêjin KNK'ê re. Partiyên ji derveyî PNK'ê gelek hevdîtin, mubaderatên kesayeta hatin çêkirin. Ev hemê jî cihê spasiyê bûn, cihê ku me wek tevgera siyasî dikê cihê ferdi de ku em yekîtiya xwe û hevgirtina xwe çêbikin. Ev lijna tehdîrî hate avakirin. Ji destpêkê de gotin gerek e lijna tehdîrî ne wê kararê xwe dest pê neke heta ku ENKS'ê jî tevlî lijna tehdîrî bibe. Ji bo wê jî biriya em bêjin hevalê mezlûm, her wiha navenkar em bêjin tehalufê dewleta Ferensa gelek hewldan kirin ku PNK û ENKS û heta her du îtarê xerc her du îtara jî komkirina çêbikir heta niha pêk nehat. Ev demeke dirêj e ev hewldan hatin çêkirin. Israra ENKS'ê bû ku tenê bi PYD'ê re pirsgirêk. Pirsgirêk bi PYD'ê re tê çareserkirin. Ême em wek PYD'ê dibînin ti pirsgirêk nînin ku em bi hev re em bikaribin nîqaş bikin bi tawlekî ku hemû hêzên kurdî di nav de bin. Ji bo wê jî wextê ew dibibê ew hevdîtin bibê cihê pirsgirêk em dikarin hevdû jî bibînin bi hev re nîqaş bikin rêyekî muşterek. Ev hedefa vê civînê ew bû ku em li PN em li ENKS'ê guhdar bikin, nêrînê wan bigirin, çima israr dikin ji bo PYD'ê tenê bibînin. Ew ru'ya muşterek em bixwazin bidine ragihandin, ew ru'ya ne tenê bi PYD'ê ve girêdayî. Ji bo wê me îro ev nîqaşat kirin. Em bi hev re em hemfikir in ji bo pêşeroja Sûrî, em hemfikir in ji bo em bikaribin şandekî hevbeş çêbikin werê xwe bidê Şamê. Her wiha em hemfikir in ji bo çarenûsa gelê Kurd. Gelek nuqta li vê de hatin nîqaşkirin heta ru'ya siyasî bi gelek xala hatine nîqaşkirin lê bi dawî nehate kirin. Ji ber ku hîn hewceyê civîna hîn hewceyê ev cara yekê bû civîn hatiye çêkirin. Em bêjin ew pirsgirêkên heyîn hatine rahiştin. Ew dilmayîna bi sala mabû sekinî hate rahiştin. Rûniştinekî em dikarin bêjin îcabî bû. Rûniştinekî gelkî erênî bû. Bi hemû awayê ve hate erênî hate nirxandin û bi demeke nêzîk em dixwazin konferansekî çêbikin. Ev konferans ew xalî ku me îro nîqaş kirî û xalên ku em dikarin bi partiyên din re jî li hevhatinê bidine çêkirin ji ber em dixwazin nêrînê wan jî bigirin li ser van xalên me levdû kirî em bi hev re ENKS û PYNK û Partî Xercî her du îtara bi hev re bi konferansekî mezin bi şahiya gel em îlan bikin. Ji bo wê jî me dixwest berî Newrozê bû lê belê ji ber ku me hewce dît ku ev civîn berdewam bikin wê piştî Newrozê bi demeke nêzîk de wê konferansekî kurdî wê werê çêkirin.